Ji nişkê ve binêrin bêyî bi awayekî pêşwext were ragihandin Serokê Sûriyê Beşar el Esed çû Mosko li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin civiya ew serdan doh çêbûye lê doh nehatibû ragihandin îro hate eşkerekirin. Yanî her kes li benda wê yekê bû ka wê ji bo hevdîtina Esed û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rojek were diyarkirin yan na di vê civîna Putin û Esed de. Ji ber wê yekê berî niha rojnameyeke nêzîkî hikûmeta Tirkiyê Daily Sabah gotibû wê serokên her du welatan îsal di meha heştan de li Moskow bicivin. Medyaya Rûsî îro dibêje Putin tiştekî wiha ji Esed nexwestiye. Di civînê de gelek mijar bêguman hatine gotûbêjkirin weke pêwendiyên bazirganî, aborî, rewşa navçeyê û Rojhilata Navîn û Sûriyê û zehmetiyên li pêşiya wan her du welatan, senaryoyên pêşbînîkirî jî di civîna di navbera Putin û Esed de hatiye gotûbêjkirin. Berdevkê Kremlin Dmitry Peskov got, Her du aliyan piştî civînê û danûstandinan li ser tu belgeyekê îmze nekirine. Ev cara dawî ye roja 15 meha siyan 2023 Esed û Putin li Kremlin li Mosko civiyabûn. Ev 80 sal in temaşevanên hêja pêwendiyên stratejîk di navbera Rûsya û Sûriyê de hene. 80 sal in. Di dema krîza Sûriyê de jî yanî piştî sala 2011 piştî ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir Rûsya Li pişt Şamê bû, bi her awahî li pişt Şamê bû. Ji bo ku Şam nekeve, Serokê Sûriyê Beşar el Esed û hikûmet nekeve, hem di nava Sûriyê de hem jî li derveyî Sûriyê, Mosko tiştek nema û ji bo parastina Sûriyê nekir. Li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi sedan bingeh, bargeh û xalên serbaziyên hêzên navdewletî hene weke Amerîka, welatên Ewropa, Rûsya, Îran, Tirkiye û gelek grûpên din yên çekdar li Sûriyê hene. Em ê ji we re behsa vê yekê bikin, behsa belavbûna hêzên Rûsî li Rojavayê û li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bikin. Li gorî zanyariyên li ber destê Rûdawê 63,000 serbazên Rûsî li Sûriyê hene. Hejmareke bêguman ne kêm e. Ev hêzên Rûsî li ku derê hene? Li ku dera Sûriyê û li ku dera Rojavayê Kurdistanê hene? Nexşeyê hûn dibînin, vê grafîkê hûn dibînin. Binêrin 105 cihên Rûsan hene. 40 Rojavayê Kurdistanê çi jî li Sûriyê ji wan 20 bargeh û 85 xalên serbazî ne li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê ne lê bi tevahî 105 pêgeh in yanî xalên eskerî ne, bargehên serbazî ne, cihên Rûsan in. Lê girîngtirîn sê bargehên Rûsî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê kîjan bargeh in ez ê ji we re behsa wan bargehan bikim. Hemêmîm. Hemêmîm bargeha herî mezin yan jî cihê herî mezin yê serbazî ye li Sûriyê li parêzgeha Laziqiyê li ser avê ye mezintirîn bargeha Rûsî ye li navçeyê balafirxane lê heye û navenda koordînasyonkirina serbazî ya Rûsî li wê derê li Sûriyê li wê li Hemêmîm hemû dibînin. Yanî fermandarên herî bilind yê Rûs li ku derê ne? Li Hemêmîm in. Serokê Rûsya Vladimir Putin jî çûbû wê derê û Esed jî çend caran çûbû wê derê. Cara yekemîn Putin dema ku çû Sûriyê li Hemêmîm li bargeha eskerî ya Hemêmîm li gel Serokê Sûriyê Beşar el Esed hevdîtin pêk anî. Min got çi serbazî çi siyasî bargeha herî mezin ya Rûsiye li Sûriyê. Bargeheke din jî heye jê re dibêjin bargeha Tartus ew jî gelekî mezin e. Bargeha herî mezin ya deryayî ya Rûsiye li Rojhilata Navîn gelekî mezin e. Bargeheke din jî cihekî din jî heye ya eskerî ku gelekî ji bo me gelekî girîng e. Çima? Ji ber ku li Qamişlo ye. Ew bargeha Rûsî li Qamişlo li ku derê dimîne? Li balafirxaneya Qamişlo ye. Çend serbazên Rûs li wê derê ne, nêzikî 100 serbazên Rûsî li wê derê hene. Lê gelek tank, top û balafirên serbazî yên Rûsî jî li balafirxaneya Qamişlo ne. Berpirsên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê jî li vê derê yanî ji li bargeha Rûsî li balafirxaneya Qamişlo gelek caran ji aliyê berpirsên Rûs ve. Serpereştiya civîna di navbera Rêveberiya Xweser, berpirsên Rêveberiya Xweser û berpirsên hikûmeta Sûriyê de li balafirxaneya Qamişlo hatiye kirin. Ev xalên sereke, cihên sereke yên Rûsî ne li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê hinek serbazên Rûsî li Kobanê jî hene ez vê ji we re bêjim. Lê bîtir nayên dîtir dîtin li hinek cihan in li Îzaa ne li gor ku zanyariyên ji me re tên hejmarek hêzên Rûsî li bajarê Kobanê li Îzaa jî têne dîtin.